Pirtûka Xwendinê Rûpel 74 ders 5 çe Hevpeyvîn 1 Ji roja sêşemê heta pêşemê. Alo, dem baş bahoz. Dem baş binefş. Ez dixwazim em îro piştî nîvrû bi hev re biçin gerê. Wey îro nabem. Saet di dudiyan de mêvanên min tên. Sibê, Sibê çi roj e? ma tu nizanî, sêşem e. Nabe. Ji sêşemê heta pênçemê ez nelvirim. Ez ê biçim seferê. Tu yê biçî ku derê? Ez ê biçim Rihayê. Lê roja înî? Kar weste. Ez li barnemeya xwe binêrim. Mixabin roja înê jî nabe. Ez li dibistanê me. Roja şemiyê? Şemî jî nabe. Ez ê biçim meşê. Baş, roja yekşemê? Bi rastî dema min hîç tune ye.